Belê em dîsa berê xwe didin li kantona Şehbayê derbarê kirin û sûcên dewleta Tirk û çeteyên wê li Efrînê yekser li wê derê Suad Hiso hevseroka Yekitiya Êzidiyan a kantona Efrînê bi me re ye. Dema te xweş birêz Suad. Birêz Suad ji xwe tê zanîn ku tenê di nava du mehan de 291 kes hatin revandin, ji vana jî piraniya xwe jin in. Herî dawî jinekê ducanî bi îşkenceyê hate kuştin. Derbarê vê de hûn çi dibêjine? Çima heya niha saziyên navneteweyî ji bo vê tiştekê nabêjin? Dem baş ji we hemiya re. Bi rastî yanî kiryarên çeteyên dewleta dagirker di hundir Efrîn de rojene karên kuştinê, ravandinê, texyîrêkî demografî di hundir Efrîn de were kirin. Yanî bi rojene ev halê xwe ne. Rojene va gavan va karê ku ku qêrkirin li hemberê gelê Kurd tîne meşandin. Yanî ne tenê jina ducanî ku bi navê Nemet lê bi dehan jin rojane têne girtin, têne destdirêjkirine ser wana. Zaten derbara jina ducanî jî Nemet Behcet Şêxo jî ew emrê xwe 32 salî ye, ew ev jînê xwe ve li pêşê Meşka Qember dest davêjin wana, wana digirin istixbaratê Tirkan ev xwe, wana dibine gel tehqîqê dikin û dibin hovîtiyên we çetan de tezîbekî mezin re derbas dibin. Ew jinik piştî şeş saeta di dest tezîbê wan de ciyana xwe ji dest de dibe û zaten ev jînê wî jî dibin jî derekê ne diyar in heta niha li ku ye ne li ku ye û û demê ku ku teslîme malbatê di wî jî dike dibêjin nebêjin ji dest çeta de ev hanekî ji hal de ketiye ew çûye ser dilovaniya xwe lê hema ji bona tunduristiya wê dujaniya wê de ew nexweş ket û bi vî halî bûye. Yanê çiqas rûreşî hene hemî çeteyên dewletên Tirkiyê ya dagirker va karî dike. Rojane kuştin, rojane şewitandina dara îhracê, texîrekî demografî hûn hemî dizanin îro gund di hundir qîbarê û turindê de gund in ava kirin ji malbatê çeta re hewl didin bi ewê wana be ku Kurda hemî ji hundir Efrînê biqewtînin û va Efrînê jî bikin ji malbatê çetê xwe re ji malbatê di êgo ku xizmeta wan dike Efrînê ji wana re bêlin. Lê ji ber wê yekê jî helwesta ku helwesta enekesê jî ku derketiye pêş ku damanekî ku dide vî miletê Efrînê û bangaziya xwe jî dikin dibê ka gelê Kurd jî bila bibtile yanî ev jî rûreşiya wan e helwesta wan e ku heta roja hîro ku nikanên kiryarê di hanekî biskênînin. Yanê her roj îxtîtaf e, her roj kuştin e, her roj lêdan e, her roj şewitandina dara ye. Edewê jinê jî yek bi navê Elmaza Xelîl Hec Ebdo jî ku emrê xwe 27 sal in, ew jî ji gundê Kafir Sefra ye. Ev jî sê roj sê neqlin ev jin tê girtin yanî bi dehan jin hatine girtin. Ên ên jinê ku bi navê Xezalê Selmoyê heta niha dest çeta de ye, di hepsê wan de ye, hîn bernedane. Yanî em karin bêjin kar û hovîtiya dewleta Tirkiyê ya dagirker û çeteyên win jî hewl didin texîrekî demografî li hember gelê Efrînê bikin. Yekser di şexsê jinê de jinê derxînin, tezîb bikin, jinê bikujin, jinê tune bikin. Di şexsê jinê de Efrîniya Efrîniya vala bikin. Belê birêz Suad ji xwe tê zanîn ku berî niha jî ENKS û kesên girêdayî wana propaganda dikirin digotin îşte Efrîn aramî ye yê ku dibêjin ku Efrîn ne cihê sûc e ne cihê kuştin û revandinê ye vana wala derxistin. Niha tiştê ku li Efrînê tê kirin carekê dîtirê rûreşiya ENKS'ê dernaxîne pêş çavan? Belê me di nav gotina xwe de jî helwesta wan jî anî diyarkirin. Zaten rûreşê ya ya enekesê ye jî. Ya ku ku hîro haqas zextên giran li ser gelê Efrînê heye ew jî bêdeng mane. Nikarin ti karî bikin yanî mixabin ku ku derfet di dest we de tune ye. Ew bi xwe ew bi xwe enekesê bi xwe. Di bin destê dagirkeriyê de ye. Yanî dagirkeriyê ew çûtirî dimeşîne, ew jî eynî bi wî rengî dimeşîne. Yanî nikanin çareseriyê li xwe bikin. Wê çawa çareseriyê li xeyrê xwe bikin? Yanî ev jî tiştekî diyar dike ji me re ku hîro Efrîn bombebaran dibe, Efrîn talan dibe, Efrîn rojane kuştin û lêdan û şewitandina dara, xerakirina jiyana Efrînê bi vî rengî derdikeve. Ê ew jî nikane ti karî bikin mixabin yanî. Yanî ew jî di bin destê dagirkeriyê de ye. Çawa tê xwestin dagirkerî çawa ji wan dixwazin ew jî eynî wî karî dikin. Belê. Gelek spasiya te dikim birêz Suat Hisên ku beşdarî bultena me bû.